Prensîpê dehê ji nama Pawlusî ya êkê berçestekirina razdariyê, da ku em bişên nama razdariyê bigehîne jin û zalama ji hemî temenan, divêt hemî sifetên hawşêwey taybet mendiyeka Mesîhî bi şêwey berdewam di jiyana me de biçespin. Pawlusê hinartî yê gîrî bû. Vî prensîpî li bîra we ye demê gotiye xelkê Korintos, Çav li min biken, her wekû ez çav li Mesîhî dikem. Xwedê divêt em evê bo zarekê xwe bêjîn wek bab. Divêt em wekî Polusî neşên bêjîn, Lê em dişên bo zarokên xwe bêjîn wek bab. Eve ye Xwedê ji me divêt wek serkirdên giyanî em dişên bigehîne xelkî. Nîneratiya me bikin. Ka çawa em nîneratiya Mesîhî dikeyn id fêrkirinê û hemî rênimayêt wî dayne me. Li Tîmosewsa êk Beşê çar ayete 11 û 12 dixwînî. Ev ayete nimûneya razdariyê, şîretê û fêrkirinê hemiyê bike. Ew tiştêt min tu fêr kirî û min bo te nivîsî di riftarê de, hejêkirinê de, di baweriyê de, di dehmen pakiyê de bo bawerdaran bibe nimûne. Her wekû em dizanîn temenê Tîmotewsî 40 salî bû. Hêşta yê genc bû. Peyva genc ramaneka berfireh heye id cêbecê kirinê. Polis hizir wê de dikir wek gencek. Gotê, Nehêle kes sifkatiyê bi te biket. Nimûneyek bo ew kesan be. Her kesek bi dizî ve bête nav kenîsê û di fêrbûna nerewa pêşkêş biket, qebûl neke. Nehêle afretan peywendiyê pê ve bikin û her wisa cilik berkirina wan jî. Nehêle ev tişte bi dabezî bît. Ewan bibe nimûneyeka jiyanê di şêwazê axiftinê û riftarkirinê de û xweşdiviyê û baweriya paqij û dilpakiyê de. Ev lêdwaneyek bo gencekî ku taqane rêbirî çendîn teheddayê bîteve. Tîmoteus, dizanim tu yê bêzar bî, lê yê bi wefadar be û han de, dibêjît ta ku ez dihêm xwe bo xudanî fêrkirinê terxan bike. Tîmoteus dê çawa vî xelkî fêr ket? Neşêt baxivît, neşêt bêjît, pertûkêt xwe veken. Li ser nama ewa Pawlusî nivîsay neşêt bêjît, ewê derbêxin yan Polusî bo xelkê Romayî nivîsî. Dişêt wê fêrket ewa Polusî bo gotî, Ewê fêrke ya min tu pê fêr kirî. Ji ber vê çendê got, Ewê nama min bo xelkî Efesus nivîsî, wê bixîne û peyvêt wê şirove bo wan bike. Wan bizivirîne xwendine nama pertûka pîroz. Paşî gotê, Te behremendiyeka taybet heye ku harê te biket bo evî karî. Gotê, Xemsariyê neke it wê behreya ruhanî ewa te da. Xwedê planeka taybet heye bo van mirovan it cîhanê de. Demê nî de mamosta neçiyan bêjna wan pertûkêt xwe veken. Il ser nama taybet wan wî serdemî pertûka pîroz nebûn. Tiştê bi tenê wan heyn peymana nîye. Dibêjît ya te day ewa bi xemsariyê neke di wê behreya ruhanî sirûşê Xwedê bo te hatiye dan. Hemî civata rêzpiyan destê xwe danayne ser te. Behreya xwe xurt bike. Eve behreya hatiye dan demê polisî dest danaye ser û temam diket û dibêjêt, Xemêş wan tiştan bixwe û li ser bimîne da pêşkeftina te bo hemî kesan ya diyar bî. Xelk yê te dibînin demê tu xwe rahînan dikey. Yê başî çend amojgariya pê rasparde. Wefadar be. Evane bi kar bîne. Xemê ji wan tiştan bixwe û li ser bimîne da pêşkeftina te bo hemî kesan ya diyar bit, xelk yê te dibînin. Çavê te li te û fêrkirina te bît û li ser berdewam bibe. Xemê jê bixwe da pêşkeftina te ya diyar bît. Çavê te li te û fêrkirina te bît û li ser berdewam be, xwe rahînar bike li ser razdariyê. Bo başî dibêjtê. Li ser berdewam be. Eger tu li ser berdewam bûy dê qurtal bî û ewên guhdariya te dikin di vê jiyana her û her bi dest ve înî. Çimkî eve pêçewane ye digel ewa Polisê fêr kirî. Em bi nîmetê rizgar dibîn ne bi kiryara. Bi yarmetiya Mesîhî tu dişêy van kara bikey. Dê harîkariya kesanî dî key ku rizgar bibin ji leşî û ev berhingariyeka mezin e. Çimku tu yê reftarê dikey digel xelkekê dî û mizgîriya qurtarbûn gehîniyê û çawa reftarê digel hemî temena dikey. Dibêjît çi rêspiyan paşve nebe. Bîne bîra xwe, ew berxwedana dan emran rî bi rî bûnê. Ewên pêçewana heza Xwedê dikirin li destpêkê leşkanî bûn. Yên genc wek bira û pîrejina wek deykan. Ev afretê viyan digel baxivin ji wê mezintir bûn bi temenî ve. Wan razî bike bi viyan û rêzgirtinê. Û yên genc Çawa digel reftarê bikey? Tîmotawis yê hişyar be, weko xîşkan û bi hemî paqijiyê eve berhengariyeka mezin e bo Tîmotawis tûş bûyê. Dibînîn çawa Pûlis bi têr û teselî babet bo Tîmotawisî şirove kir. Wek gencek çawa reftarê digel van afretan dikey? Pîrejinan fêr bibin, bi şêwekî bijîn ku hejî pîroziyê bî, da ku bişên yên genc fêr bikin di pîroziyê de bijîn. Wekû gencek evî erkî stoyê xwe ve negire, çimku dê tûşî kêşa bî. Digel evan gencan fêr bike wekû xîşkan, bi hemî hizreka paqij. Pawlos yê piştevaniyê bo pêşkêş diket, bizanin Tîmotewsî tûşî çend astenga bûye di reftarkirinê de digel van temena. Bi harîkariya Xwedê serkeftin bi dest ve îna. Bila guhdariya pisyarekê bikin û bersivê li ser bidin. Çawa ev sifetane yarmetiyana me dikin? Ewa bi kurtî Tîmotewsa êk, çar, 12, ji bo têgihiştina şîretên Polisî da ku têbigehîn li ser rastdariyê xwe birahîne. Rêbend me ewa mel li Tîmoteus êk, çar, 11 ta 12 xandî dibêjît, Fêrke û amojgariyê bide. Xwe bi tenê li ser rastdariyê rehwan neke, lê fêr bike jî em sîfatane pêtiviyê di jiyana me de diyar bibin. Bila kes sivkatiyê bi gencatiya te neket, lê di axiftinê de, di riftarê de, di hejêkirinê de, di baweriyê de. Prensîpê dehê ji nama Pawlus ya êkê perçeskirina razdariyê. Da ku em bişên nama razdariyê bigehîne jin û zelama ji hemî temena, divêt hemî sifetên hewşêwey taybet mendiyeka mesîhî bi şêwey berdewam di jiyana me de biçespin.